Şeir o kosi. Dibêjin zemanekî berê şêrekî bihêz o bi nam di nav daristaneke mezin de dijiyaye. Lê şan û îqbala wî lê wergeriyaye. Rojeke ji aliyê nêçîrvanekî ve hatiye birîndarkirin. Bi wê birînê ve reviyaye heta gihîştiye kûrikekî pir kûr, xwelûr veşartiye. Piştî ku çandek li ser de boriye, şêr li dora xwe nêriye dîtiye ku vaye kosiyek jî weke wî di kûrikê de ye. Bes kosî heta hingê ji tirsa serê xwe jî ji qapikê xwe dernexistiye. Lê wî jî fehm kiriye ku talûkeyek nîne, hêdî hêdî serê xwe ji qapikê xwe derxistiye. Dema ku dîtiye ku mêvanê wî mêrê mêran xwediyê daristanê şêrê mezin e, pir kêf xweş bûye. Lê dema birîndariya şêr dibîne, hinekî xemgîn dibe. Ji ber hindî kosî dipirse mîrê min, serokê min xêr e, ev çil te hatiye? Şêr bi bêzarî wiha bersiv dide. Ah, ah, qet nepirse birayê kosî, nêçîrvanekî ez birîndar kirim. Kosî çawa ku navê nêçîrvanan bihîstiye, bi baldarî gotiye. Mîrê min, nêçîrvanên me îro li van deran digeriyan, gelo nebe ku wan te birîndar kiribe. Şêr li ser vê gotinê gelekî aciz dibe o dibêje. Ah, ah, wallah, ez bi vê birînê nedimirim, lê bi vê gotina te ez ê bimirim. Thank you.